Nameya ji İbraniyan re Beşa yekemîn. Di demên berê de Xwedê gelek caran û bi gelek aweyan bi rêberiya pêxemberan ji bav û kalan re gotiye. Lê di van rojên dawîn de ew bi kurê xwe yê ku ew kiriye warîsê her tiştî û bi destê wê erd û ezman çêkirine ji me re peyivî. Ew şewqa rûmeta Xwedê û xuyabûna rastîna cewhera wî ye. Ew her tiştî bi peyva xwe ya hêzdar hildigire. Piştî ku wî paqijbûna gunehan pêk anî, ew li jorê li milê yê mezin ê rastê rûnişt. Navê ku wî mîras standiye ka çi qas di ser yê milyaketan re ye, ew jî ew qas ji wan bilindtir bû. Çimkî ma Xwedê ji kîjan milyaketê re kengê gotiye: Tu kurê min î, îro tu ji min re bûyî. An jî: Ez ê ji wî re bibim bav û ew ê ji min re bibe kur. Îcar çaxê Xwedê yê nixurî anî dinyayê wiha got: Bila hemû milyaketên Xwedê biperzin wî. Ji bo milyaketan jî Xwedê dibêje: Ew milyaketên xwe dike ba û xizmetkarên xwe dike pêta êgir. Lê ji bo kur ew wiha dibêje: Ya Xwedê, textê te her heyî û heta hetayê ye. Gopalê padişahiya te, gopalê dadperweriyê ye. Te ji rastiya hez kir û ji neheqiyê nefret kir. Ji ber vê yekê Xwedê hedayê te tu bi rûnê şahiyê ji hevalên te bêtir bilind kirî. û li derekê din: Ya Xudan, di destpêkê de te pingeha erdê danî û ezman jî karên destê te ne. Ew ê wêran bibin, lê tê bimînî. Ew hemû wê wek cilan kevin bibin. Tê wan wek xeftan li hev bipêçî û ew ê wek cilan bên guhertin. Lê tu her gav eynî yî û salên te xilas nabin. Lê Xwedê ji kîjan milyaketê re kengê gotiye: Li milê min ê rastê rûne, heta ku ez dijminên te bikim pêgeha lingên te. Ma hemû milyaket nerihê xizmetkarin ku ji bo xizmeta wanên ku wê xilasiya mîras bistînin hatine şandin. Nameya ji İbraniyan re Beşa duyemîn. Ji ber vê yekê divê em hê zêdetir bala xwe bidin tiştên ku me bihîstine, da ku em avrê nebin. Çimkî eger peyva ku bi rêberiya milyaketan hatiye gotin qahîm bûbe û her sûc û neguherînên cezayê ku heq kiriye standibe, eger em li ber vê xilasiyê ew qas mezin xemsar bin, em ê çawa birevin û xilas bibin. Di destpêkê de Xuda ev xilasî da zanîn û ji aliyê yên ku ew bihîstine ve ji me re rast hat deranîn. Xwedê jî ji vê re bi nîşanan, bi karên mezin û kerametên cûr be cûr û bi diyariyên rihê pîroz ên ku li gor daxwaza xwe bilav kirine, şahidî kir. Xwedê wê dinyaya bêya ku em li ser dipeyivin bi milyaketan vegirê nade. Lê yekî li derekê gotiye û şahidî kiriye: Mirov çi ye ku tu bînî bîra xwe? An jî kurê mirov çi ye ku tu xemma wî bixwî? Te ew ji bo demekê ji milyaketan nizimtir kir. Te taca rûmet û siyanetê da serî wî. Te her tişt xist bin lingên wî. Îcar gava ku Xwedê her tişt xist bin lingê wî, tu tiştê ku nexist bin lingê wî nehişt. Lê niha em hê nabînin ku her tişt ketiye bin lingê wî. Lê em Îsayê ku ji ber cefaya mirinê taca rûmet û siyanetê wergirtiye dibînin. Ew ji bo demekê ji milyaketan hat nizim kirin, da ku bi kerema Xwedê ji bo her kesî mirinê tam bike. Li ber Xwedayê ku her tişt ji bo wî ye û pê çêbûye baştir bû ku pêşengeha xilasiyê bi cefayan bigihanda têkoziyê, da ku wî gelek kur bigihandana rûmetê. Çimkî yê ku pîroz dike û yê ku tên pîrozkirin hemû ji yekî ne. Ji ber vê yekê Îsa şerm nake ku ji wan re bêje bira û dibêje: Ez ê navê te ji birayên xwe re bêjim. Di nav civînê de ez ê bi lawjeyan pestinê te bidim. û wiha jî dibêje: Ez ê ewlehiya xwe bû wî bînim. û wiha jî: Vame, ez û zarokên ku Xwedê dane min.
لوما چاوا کو زاروک خوین و گوشتن او بخوجی وسا د عینی تشتان ده بو هفپار دا کو اویه کو خودی هزا مرنه یعنی ابلیس بمرنه بطال بکه وانن کو د همو جیانا خود بترسا مرنه بنا خلام آزاد بکه چمکی بگمان او نه آلیکاریا ملیاکتان لیبل آلیکاریا دوندانا براهین دکه لوما دویا ده هر تشتی ده ببویا مینا براین خواه وسا کو اولبر خوده سروکاهینه کی دلووان و اولدار به دا کو گنهین گل بده بخشاندن جبر کو او بجفا کشاندن هات جرباندن او دکاره به هوارا وانن کتین جرباندن نامه یاش ابرانیان ره بشا سیمین جبر ویه که ای براین پیروز و هفپارین گازی کرنا ازمانی بالا خبد عیسای کو شاهدی و سروکاهین شاهدیا میه وکو موسا جتواهیا مالا خودی را دلسوز بو عیسا جیه کو اودانی سرکار را دلسوزه که چاوا سیانتا یکو خانی آوا کریه دسر خینی ریه وسا جی عیسا جموسا بیتر هجای رومتا مزن هات دیتن چمکی هر خانی جعالی یکی وتی آوا کرن لی آوا کره هر تشتی خودیه راسته موسا جبو شاهدی آوان تشتا بکه کوه پشت را بهاتا گوتن ده تواهی مالا خوده ده وک خزمتکاره کی دلسوز بو لی مسیح بکردی لسر مالا خوده دلسوز بو و اگر ام جسارتا خواه و پسندانا کو جهوی آمتی حشک بگرن مالاوی امن لوما وکو روح پیروز دبیجه اگر ایرو هن دنگی وی ببهیزن دلی خو حشک نکن وکوی روژا کو باو کالن و سری هلدان گاوا کول چوله هاتبون جرباندن لور باو کالن و از جرباندم و صحیتی کرم بسر که 40 سالان کرنین من دیتن جبر ویه که از جوی نفشی خیدی و من گوت او هرگاو دل ده واری دبن وان رین من نزانن وکو من دهر ساقوه ده سون خوار او تجاران ناکبن رحتیا من برانو های جخو هبن کو به تو کسی جواره دلکی خراب و به باور ایکو و جخدای جندار بزی ورینه پیدا نبه لبلی حتی روژا کو جیره دبیجن ایرو هیه هر روش هفدو بشدینن دا کو دل تو کسی جوه بخاپاندنا گناهان حشک نبه چمکی ام بونه هفپارین مسیح لی بتنه ام حوالیا خویا دست بکه حتی داوی حشک بگرن چاوا کو هاتیه گوتن اگر ایرو هن دنگی وی ببهیزن دلی خو حشک نکن وکوی روژا کو باو کالن و سری هلدان ایجار او کی بون کو بهیستن و سری هلدان ما نه او همو بون این کو بریبریا موسا جمسره درکتن و خوده 40 سالان جکی خیدی ما نه جوانین کو گناه کرن و بدنا وان لچوله کد و جنگهدارم پیوه ما خوده جبو که سندخوار کو او نکون راحتی آوی ایجار ام دبینن کو وان جبر بی باوری خواه نکارین بکونه نامه یاش ابرانیان ره بشا چارمین جبو ویه که مادم کو سوزا کتنا ناو راحتی آوی هیه ام بترسن کو یک جوه و به پاش به مای خویا نبه چمکی وکو مزگینی جوان راحت داین جمره جهاد داین لیبله پیو کو بهیستن بکیری وان نهات چمکی یکو پیو بهیست بون بباوریه و نکرن یک لی ام این کو مباور کرنه امی بکون وی راحتیه چاوا کو خودی گوتیه وکو من دهر ساخوده سوند خوار او تجاران ناکبن راحتیا من لی کاری وی اجدام زراندنا دنیای و خلاص بونه چمکی وی ده درکه ده لسر روژا حفتان وها گوتیه دروژا حفتان ده خودی جحمو کرنین خواه بیهنا خواه ودا و لوی داره دیسا دبیجه او تجاران ناکبن راحتیا من ایجار ین کو بری مزگینی بهیست بون
جبر کو بیاوی نکرن نکتن راحتیه. لبلی کتنا وی راحتیه جبو هنکا هی پاراستیه. لوما پشتی دمک دریج خوده به دو داود دبیجه. ایرو و جارکدن روژه دست نشان دکه وکو بری نها هاتیه گوتن. اگر ایرو هون دنگی وی ببهیزن دلی خواه حشک نکن. چمکی اگر یشو راحتی دابویا وان خوده پشت را لسر روژه کدن ندگوت. نخواه جبو گلی خوده راحتیه که روژه شمیه دمینه. وکو خوده جکرینین خواه بهنا خواه دا یکو دکوه ناف راحتیه خوده جی جکرینین خواه بخواه بهنا خواه ده. لوما جبو کو تو کس به عین جره نگهداری نکوه ام خیرت کشیه بکن دا کو ام بکون وی راحتیه. پیوه خوده جیندار او باندوره جهر شوری دو دف توشتره و حتی جان و روح هم جی موبک و مجی جهو ود قتینه لیدچه دیوانا نیت و رامان دل دکه. تو آفرین تو نکو جوی وشارتیه لی هر تشت لبر چاوایه یکو دوی ام حساب بدنه تازی و وکریه. لوما مادم کو سروکاهین میه مزن ایکو د ازمانان را در باس بویه کوری خوده عیسا هیه ام وی باوریا کو ام اشکره دکن حشک بگرن. چمکی سروکاهین ما نوسایه کو د قلسیا مده نکاره افاریا دلینیا مبکه لی گناه نته ده به هر آوایی وک مهاتیه جرباندن. لوما ام بجسارت نزیکی تخت کرم ببن دا کو رحم لما ببه و جبو دما کو ام حوجدار آلیکاری بن ام کرم ببینن. نامه اش عبرانیان ره بشا پنجمین. هر سروک کاهین جناو مرووان تی بجارتن و جبو وان لسر تشتین کو لبر خوده تین کرن تی دانین دا کو جبو گنهان دیاری و گوریان پیشکش بکن. او دگاره بنرمی، بنزانی و با آوری بویان را بده و بستینه چمکی او بخوشی بقلسیان هاتیه را پیچان. جبر ویه که وکو جبو گل دکه او دینداره کو جبو خوشی دبر گناهان ده گوریان پیشکش بکه. تو کس جخوا بخوا نکاره وی رومتی بستینه لی بتنه اوی کو وک هارون جعالی خوده و تین گازی کرن دستینه. به وی آوایی مسیح جی جبو کو ببه سروکاهین خو بخوا بلند نکر لی بله خوده او بلند کر و جیرا گوت تو قره منی ایرو دجمن ربویی چاوا کو او ده درکدن ده جید بیجه لگور پرگالا ملکی صدک تو هر و هر کاهینی. ایسا د جیانا خویا لسر عرده ده بگازی و هوار بهسترین چاوان دعا و لاوان پیشکشی وی کر یکو دکاری او جمرین خلاص بکرا و جبر خود ترسیا خواه هاتبو بهستن. بسر کو کر بوجی جی جفاین کو کشاندنه هینی گهدانه بو. گاوا کو گهشت بکیماتیه جی هموین کو بیاوی دکرن را بو سدما خلاصیا هر هیی. جعالی خوده و لگور پرگرا ملکی صدک به سروکاهینتی هات ناف کرن. گلک تشت هنه کو ام لسر وی یکی بیجن. لیجبر کو گوهین و گران بونه شروع وکرن آوان زحمته. دویا کو حتی نها هون ببونا ماموسته. لیبله دیسا حوجداریا و هیه کو یک درس پیشی ین پیوا خوده هینی و بکه. نخو ارنا گران لیبله هون هی حوجدار شیرن. ایجار هر کسی کو بشیر هاتیه خوی کرن ده پیوا راستی ده به تجربه چمکی زاروکه. لی خوارنا گران جبو ین گهشتیه. ده گهشتن آوان بکارانینین هاتیه پرورده کرن دا کو قنجی و خرابیه جهف درخن. نامه آج عبرانیان ره بشا ششمین. جبر ویه که ام هنداریا پیشی یا لسر مسیح بهیلن بر ببیکی ماهیتیه و پیش بهرن. و ام دیسا بنگه هوان تشتان دانینن و گرینا جکار میری باوریا بخوده هنداریا ایماد کرنه دستدانینان سری
vejîna miriyan û dîwana herheyî. Xwedê destûrê bide em ê vê bikin. Çimkî yên ku carekê hatine ronahîkirin ji diyariya ezmanî tam kirine, ji rehê pîroz par standine, qenciya peyva Xwedê û hêzên dinya ku bê tam kirine û bi ser wan de ji rê derketine, êdî ji bo wan çênabe ku dîsa ji bo towbekirinê bê nûkirin. Çimkî ew ji bo xwe kurê Xwedê ji nû ve xaç dikin û bêsiyanet dikin. Çimkî axa ku gelek caran baran li ser dibare û têr dibe û ji bo kê were çandin berên bi kêr dide, ji aliyê Xwedê ve tê bereketkirin. Lê eger ew stirî û diriyan bide, bêkêr e û nêzîkî nifirê ye, dawiya wê şewitandin e. Hezkirîno, her çi qas me wiha gotibe jî, em piştrast in ku rewşa we ji wan tiştan çêtir e û li gor xilasiyê ye. Çimkî Xwedê nebêdat perweriye ku kirinên we xizmeta ku we ji pîroz re kiriye û hûn dikin û ew hezkirina ku we ji bo navê wî nîşan daye ji bîr bike. Em pir dixwazin ku her yek ji we heta dawiyê eynî xîretkeşiyê nîşan bide da ku hûn bigêjin piştrastiya temama hêviya xwe. Wisa ku hûn nebin tiral, lê bibin mîna wanên ku bi bahwerî û bi bînfirehî bûne wêrisên sozên Xwedê. Gava ku Xwedê soz da Ibrahîm ji ber ku yekî mezintir nebû ku bi wî sond bixwe, wî bi xwe sond xwar û got: Bi rastî jî ez ê te bi zêdehî pîroz bikim û ez ê bi zêdehî te zêde bikim. û bi vî awayî Ibrahîm sebir kir û gihîşt sozê. Erê mirov bi yekî ku ji wan mezintir e sond dixwin. Sond ji bo baweranînê dawiya her devjeniyetî ne. Bi vî awayî çaxê Xwedê xwest ku hê bêtir nîşanî wêrisê sozê bide ku armanca wî neyê guhertin, wî soz da û bi ser de jî sond xwar. Wisa ku bi du tiştên ku nayên guhertin û çê nabe ku Xwedê di wan de derewan bike, cesaretek me ya xurt hebe da ku em vê hêviyê ku li ber me hatiye danîn bigirin. Ev hêviya me wek lengerê canê saxlem û ewledar e û derbasî aliyê perdê yê hundir dibe. İsa bi pêşîvanîtî ji bo me derbasî wê dirê bûye. Ew li gor pergela Melîkisedek bûye serokahînê her heyî. Nameya ji İbraniyan re beşa heftemîn. Çimkî ev Melkîsedek padîşahê Salîmê û kahînê Xwedê yê herî berz bû. Gava ku Ibrahîm ji şikandina padîşahan vegeriya, hat pêşiya Ibrahîm û ew pîroz kir. Ibrahîm jî ji her tiştî deh yek dawî. Mana navê Melîkisedek pêşî, padîşahê rastiyê, pişt re jî padîşahê Salîmê yanî padîşahê aştiyê ye. Ne bavê wî, ne diya wî û ne jî bav û bavûkalên wî hene. Ne destpêka rojên wî û ne jî dawiya jiyana wî heye. Wek kurê Xwedê ew her û her kahîn dimîne. Îcar binêrin ku ew çi qas mezin e. Bavkalê mezin Ibrahîm dehyeka xanîmetê daye wî. Yên ku ji kurê Lêwî kahîn standine bi ser ku ew ji dûndena Ibrahîm bûn jî, li gor şerîetê emrê wan heye ku ji gel yanî ji birayên xwe dehyekê bistînin. Lê ev mirovê ku ne ji dûndana wan e, dehiyek ji Ibrahîm stend û ew ê ku soz jê re hatine dayîn pîroz kir. Bêguman yê ku pîroz dike di ser yê ku tê pîrozkirin re ye. Li wê derê yê ku şahidî jê re tê kirin ku ew dijî dehyekê distîne. Em dikarin bêjin ku Lêwî bi xwe jî yê ku dehyekê distîne bi destê Ibrahîm dehyek daye. Çimkî gava ku Melîkisedek hat pêşiya Ibrahîm, hê Lêwî di pişta bavkalê xwe Ibrahîm de bû. Îcar eger bi kêmahiya Lêwiyan bêkêmahîtî hebûya, çimkî gel dibin vê kahîntiyê de şerîet stendibû. Êdî çi hewce bû kahînetî kîdin, ne li gor pergela Harûn,
lê li gor pergera Meliksedek bihata, çimkî gava ku kahîntî bêguhertin, hingê divê şerîet jî bêguhertin. û yên ku ev tişt li ser tên gotin ji eşîreke din e. Ji vê eşîretê tu kesî li gorîgehê xizmet nekiriye. Îcar eşkerê ye ku xwedanê me ji eşîra cihûdan hatiye û li ser kahînatiya vê eşîrê Musa tiştek negotiye. û bihatina kahînekî din ê ku mîna Meliksedek e, êdî ya ku em dibêjin hê bêtir eşkere ye. Ew ne li gora emrên malbavkiyên şerîetê, lêbelê li gor hêza jiyana herheyî bûye kahîn. Çimkî wiha şahidî tê kirin ku li gor pergala Melkîsedek tu her û her kahînî. îcar emrê pêşî ji ber qelsî û bêkêriya xwe betal bû. Çimkî şerîetê tu tişt negihand bêkêmayîtiyê. Lêdişûna wê de hêviyek hê çêtir hatiye anîn ku bi wê em nêzîkî Xwedê dibin. û ev ne bêsond çêbû, yên din bêsond bibûn kahîn. Lê îsa bi sonda yê ku ev peyv jê re gotiye bû kahîn. Xudan son xwar û jiya xwe venagere, tu her û her kahînî. Bi vî awayê îsa bûyî kefîlê peymaneke hê çêtir. Kahînên din gelek bûn, çimkî mirinê nedihişt ku ew bidomînin. Lê ji ber ku îsa her û her dimîne, kahînetiya wî xilas nabe. Ji ber vê yekê ew dikare wanên ku bi destê wî nêzîkî Xwedê dibin, bi tevahiyê xilas bike. Çimkî ew her dem dijî da ku ji bo wan mehdêrê bike. Çimkî ji me re serokkahînekî pîroz, bêsûc, bêqusûr, ji gunehkaran veqetiyayî û ji ezmanan hê bilindtir bûyî diviya. Ji wî re nediviya ku ew her roj wek serokkahînan pêşî diber gunehên xwe de û pişt re diber gunehên gel de goriyan pêşkêş bike. Çimkî çaxê ku xwe bi xwe pêşkêş kir, ev yek bi carekê anî cî. Şerîet mirovên qels datîne serkarê serokkahîntiyê. Lê peyva sondê ya ku piştî şerîetê hat, kurê ku heta bi herheyî hatiye bêkêmayîkirin, daniye ser karê serokkahîntiyê. Nameya ji İbraniyan re beşa heştemîn. Niha ji wan tiştên ku em dibêjin ya sereke ev e. Serokkahînekî me yê wiha heye yeko li esmana li milê rastê yek textê bilindahiyê rûniştiye. Ew karbidestê pîrozgehê yanî konên rastî ne, yeko ne mirovan lê Xudan daniye. Çimkî her serokkahîn ji bo pêşkêşkirina diyarî û goriyan tê destnîşan kirin. Ji bo vê yekê divê tiştekî ku serokkahînê me jî pêşkêş bike hebe. Eger ew li ser dinyayê bûya, ew ê bi xwe nedibû kahîn, çimkî ji xwe yên ku li gor şerîetê diyariya pêşkêş dike hene. Evên ha di vê parestgehê de xizmetê dikin a ku sûret û siya esmanî ye. Çimkî gava ku Musa li ber çêkirina konê parezînê bû, ji aliyê Xwedê ve wiha hat hişyar kirin. Binêre ku tê her tiştî li gor mestereya ku li çiyê ji te re hatiye nîşandan çêkî. Lê Îsa xizmeteke hê bilindtir stand, wek ku ew ji navberkarê peymaneke hê çêtire, çimkî ew peyman li ser sozên çêtir hatiye danîn. Eger ew peymana pêşî bêkêmahî bûya, hewcedarî biya duduyan nedima. Lê Xwedê gelê xwe bi qusûr dibîne û dibêje. Xudan dibêje, vaye roj tên ku ez ê bi mala İsraîl re û bi mala Cihûda re peymaneke nû girêdim. Ne wek wê peymana ku min bi bav û kalê wan re girêda. Peymana wê roja ku min destê wan girt, ku ez wan ji diyarê Misrê derînim. Xudan dibêje, çimkî ew di peymana min de neman, min jî ji bo wan xem nexwar. Xudan dibêje, piştî wan rojan, peymana ku ez ê bi mala İsraîl re girê bidim, ev e, ez ê qanûnên xwe bixim hişê wan û ez ê wan li ser dilê wan binivîsim.
ez ê bibim xwedayê wan û ew jî wê bibin gelê min. Êdî tu kes hemwelatiyê xwe û tu kes birayê xwe hîn nake û nebêje Xudan nas bike. Çimkî ji yê biçûk hetayê mezin ew hemû wê min nas bikin. Çimkî ez ê li hember neheqiyên wan dilovan bim û êdî ez gunehên wan tu caran naynim bîra xwe. Bi gotina peymana nû Xwedê ya pêşî kevn kiriye. Îcariya ku kevnar û kevn bûye li ber wendabûnê ye. Nameya ji İbraniyan re beşa nehemîn. Erê, di peymana pêşî de jî qanûnên perezînê û perestgeha li ser dinyayê hebû. Konek hatibû danîn. Di beşa wî ya pêşî ku jê re cihê pîroz digotin de şamdanek sifre û nanên pêşberiyê hebû. Di pişt perda duduyan de di hundir de cihê herî pîroz hebû. Gorîgeha zêrîn ya şewitandina bixurê û sindoqa peymanê yê ku ji her alî ve zêrkirî bû tê de bûn. Di hundirê sindoqê de şerbikê manayê zêrîn, şivdarê Harûnê bişkivî û nivîsdankên peymanê hebûn. Li ser sindoqê xêrbûnê rûmeta Xwedê yên ku li bexşîngehê dikirin sî hebûn. Lê niha em nikarin yek bi yek li ser wan bipeyvin. Ev tiştên wiha hatibûn sazkirin, kahîn her car diketin beşê pêşiyê kon û xizmeta xwe dikirin. Lê hecî beşê hundir e, salê carekê bi tenê serokahîn dikeve wî. Lê bêyî wê xwîna ku diber wî û diber gunehên gel ên bêhemdî de tên pêşkêşkirin, ew jî nikare bikeve wî. Rihê pîroz bi vê yekê nîşan dide ku heta konê pêşîn bimîne rêya ku diçe cihê herî pîroz hê nehatiye eşkere kirin. Ev ji bo dema niha mînakek e. Diyarî û goriyê ku tên pêşkêşkirin nikarin wijdanê mirov ku diparêze paqij bikin. Ew bi tenê bixwarin, vexwarin û şuştinên cûr be cûr ve girêdayîne û qanûnên dinyayî ne yên ku heta wextê sazûmana nû dimînin. Lê gava Mesîh, serokahînê tiştên qenc ên ku hatine xuya bû, ew derbasî konê hê mezintir û hê têkûztir bû yê ku ne bi destan hatiye çêkirin. Yanî ne ji vê dinyayê ye. Ew ne bi xwîna nêrî û golikan, lê belê bi xwîna xwe bi carekê ket cihê herî pîroz û rizgariya herheyî peyda kir. Çimkî eger xwîna nêrî û conegeyan û xweliya nogunan li yê murdar bê reşandin û wan paqij bike, hingê xwîna Mesîh ku bi rihê herheyî xwe bêleke pêşkêşî Xwedê kiriye wê hê çiqa zêdetir wijdanê me ji kirinên mirî paqij bike da ku em biperêzin Xwedayê jîndar. Ji bo vê yekê Mesîh navberkarê peymana nû ye da ku yên hatine gazîkirin mîrasa herheyî ya ku hatiye sozdan bistînin. Çimkî mirina wî berdêla wan sûcane yên ku di dema peymana pêşî de hatin kirin. Hecî wesîyet e, divê mirina yê ku wesîyet kiriye kifş bibe. Çimkî wesîyet piştî mirinê tê cî. Heta yê ku wesîyet kiriye sax be, desthilatiya wê tune. Loma peymana pêşî jî bêxwîn nehat kirêdan. Çimkî piştî ku Musa her emrê şerîetê ji tevahiya ger re got, bihêriya sor û bi çiqilê gurzê xwîna nêrî û conegeyan bi avê re li kitêbê û bi xwe û tevahiya ger reşand û got: Ev xwîna wê peymanê ye ku Xwedê li we emir kiriye. Bi vî awayî wê xwîn li kon û li hemû firaxên parezînê reşand, îcar li gor şerîetê hema bêje her tişt bi xwînê tê paqijkirin û bê rijandina xwînê li gunehan nayê bihurtin. Loma diviya ku wêneyên tiştên li esmanan bi van goriyan, lê belê yên ezmanî bi xwe bi goriyên hê çêtir bên paqijkirin. Çimkî Mesîh neket pîrozgeha ku bi destan hatiye çêkirin û sûretê ya rastî ne. Lê belê ew ket ezmên bi xwe da ku niha ji bo me li ber Xwedê raweste. Serokahîn her sal carekê bi xwîna ku neya wî ye dikeve cihê herî pîroz. Lê belê Mesîh neketê ku xwe gelek caran pêşkêş bike.
eger wisa bûya ji damezirandina dunyayê ve diviya wî gelek caran cefa bikişanda. Lê niha di dawiya deman de ew bi carekê xuyabû da ku bi xwegorîkirinê guneh ji holê rake. û çawa ku ji bo mirovan carekê mirin û piştî wê dîwanbûn neçar e, Mesîh jî ji bo ku gunehên geleka hilgire carekê hat pêşkêşkirin. Cara dudiyan ew ne ji bo hilgirtina guneh, lê ji bo xilasbûna wan ên ku li hêviya wî disekinin wê xuya bibe. Nameya ji İbraniyan re. Beşa dehemîn. Şeriat ne xuyabûna rastîn a tiştên qenc ên ku wê bên, lê bi tenê siya wan e. Ji ber vê yekê, şeriat tu caran nikare bi wan aynî goriyên ku her gav sal bi sal tên pêşkêşkirin, wanên ku nêzik dibin bigihîne bêkêmahêtiyê. Nexwe eger paqij bibûna, wanê dev ji pêşkêşkirina wan berda. Çimkî eger yên ku diperizin bi carekê ji gunehên xwe paqij bibûna, êdî di wijdana wan de qet sûcdarkirina guneh nedima. Lêbelê ew gorî sal bi sal gunehên mirovan tînin bîra wan. Çimkî xwîna conega û nêriyan nikare gunehan rake. Loma çaxê ku Mesîh hat dinyayê wî got. Te gorî û pêşkêş nexwestin. Lê te ji min re bedenek amade kir. Tu bi goriyê şewtandinê û bi goriyên ku diber guneh de tên dayîn razî nebûyî. Hengê min got, wek ku di kitêbê de li ser min hatiye nivîsîn, ya Xwedê, vaye ez hatim da ku ez daxwaza te bînim cih. Pêşî got, te gorî pêşkeş goriyên şewtandinê û goriyên ku diber gunehan de tên dayîn nexwestin û tu ji van razî nebûyî, heçî evin ew li gor şerîetê tên dayîn. Hingê wiha got, vaye ez hatim da ku ez daxwaza te bînim cih. Ew ya pêşî hiltîne da ku yê duduyan deyne. Li gor vê daxwazê bi pêşkêşbûna bedena İsa Mesîh ya bi carekê em hatin pîrozkirin. Her kahîn roj bi roj radibe, xizmetê dike û gelek cara aynî goriyan ku qet nikarin gunehan rake pêşkêş dike. Lêviyê ha ji bo her û her tenê goriyek diber gunehan de pêşkêş kir û li milê Xwedê yê rastê rûnişt. Ji hingê û pêve ew li bendê ye heta ku dijminê wî bibe pêngeha lingê wî. Çimkî wî bi pêşkêşiyekê ewên ku tên pîrozkirin her û her gîhandine bêkêmahîtiyê. Rahê pîroz jî li ser vê ji me re şahidiyê dike û dibêje. Xudan dibêje, piştî wan rojan, peymana ku ez ê bi wan re girê bidim ev e. Ez ê qanûnên xwe bixim dilê wan û ez ê wan li ser hişê wan binivîsim. Êdî ez gunehên wan û neheqiyên wan tu caran naynim bîra xwe. Îcar li dera ku lêbûhirtina van heye, êdî pêwîstiya pêşkêşa diber gunehan de namîne. Ji bo vê yekê birano, bi xwîna İsa em dikarin bi cesaret bikevin cihê herî pîroz. Em di wê rêya nû û jîndar re bikevin, ya ku wî ji bo me di bedena xwe de di perdê de vekiriye. û li ser mala Xwedê kahînek me yê mezin heye. Em bi dilê ku bi xwînreşandinê ji wijdanê xirab paqij bûye û bi bedena ku bi ava paqij hatiye şuştin, bi pêştirastiya temam a baweriyê bi dilekî rastîn nêzîkî Xwedê bibin. Em hêviya ku em eşkere dikin hişk bigirin. Çimkî ew ê ku soz daye ewledar e. û em hay ji hev hebin ku em hevdû ji bo hezkirin û kirinên qenc bişidînin. Wek ku hinekan ji xwe re kiriye adet, em dev ji civînên xwe bernedin. Lê çawa ku hûn dibînin, roja Xwedan nêzik dibe, hê zêdetir cesaretê bidin hevdû. Çimkî piştî ku em gihîştin zanîna rastiyê, eger em bizanîn gunehan bikin, êdî ji bo gunehan tu gorî namîne. Lê tenê li bendemayîneke tirshêz ya dîwanê û agirê kelegerm
ایکو دجمنان دخوه و تونه دکه دمینه. یکو شریعتا موسا بشکاندا لسر شاهدیا دو آن سه کسان به رحم دهات کشتن. ایجار دگمانا وده یکو کره خوده دبن لنگان ده بپرچقینه خوینا پیمانه یاکو او پی هاتیه پیروز کرن پیس ببینه و روح کرم نظم بکه. اوه جزایه که هیچ قص خرابتر حق بکه. چمکی امویه کو اف گوتیه ناستکن. حیف ایلانین یا منه از برگیدانا وی بدم. و دیسا خدان و دیوانا گلی خواه بکه. تشتکی ترس هزه کو مروف بکه و دست خدای جیندار. ایجار وان روژن پیشین پشتی کو هون هاتن روناهی کرن بینن بیرا خواه. گاوا هون کتبون تنگاهی و جفاین گران و چاوا افرا گرتبو. جارنا هون لبر چاوان هاتن شرمزار کرن و هون کتن تنگاهیه. جارنا جی هون بیین کو وها لوان هات کرن را بون هفپار. چمکی هون بون هوال پر درد گرتیان و تالان کرنا مالین خواه بشاهی را گرت. چمکی ودزانی بکو مال چیتر و مایندار جبو و هیه. لوما جسارتا خو ناویجن خلاتا وی مزنه راگرتن جوره لازمه دا کو هون داخوازا خوده بکن و سوزا کو دایه بستینن. چمکی ددمک کرده یکو تی وی بی و درنگ نامینه لی یه من راست وی بباوری بجی لی اگر او خواه بشون بکشینه جانه من جوی رازی نابه. لی بله ام نجوانن این کو خوبشون و دکشینن و هلاک دبن. لی ام جوانن این کو جبو رزگاریا جان خو باور دکن. نامه یا ایبرانیان ره بشا یازدمین. ایجار باوری اولبونا تشتین کو هیوی بوان تکرنه. پشت راست بوینا تشتین کو ناین دیتنه. به باوریه باو کالین ما جعالی خوده و هاتن اره کرن. به باوریه ام فهم دکن کو ارت و ازمان به پی و خوده هاتیه دامزراندن. وسا کو تشتین تین دیتن جتشتین ناین دیتن چه بونه؟ به باوریه حابیل گوریه جیا قاین چتر پیشکشی خوده کر. به وی باوریه او مروه که راست هات اره کرن چمکی خوده دیارین وی اره کرن. راسته حابیل مریه لی بسایا باوریا خواه هیجی دپیوه. بسایا باوریه هنوخ جبو کو مرنه نبینه هات هلکشاندن. او نه هات دیتن چمکی خوده او هلکشانده بو. و بریا هلکشاندن اوی شاهدی هات کرن کو او لخوده خوش هات بو. و بی باوری چینا بکو مروف لخوده خوش بی. چمکی ین کو نزیکی خوده ببه دوی باور بکه کو خوده هیه و وان این کو لوی دگرن خلات دکه. به باوریه نوح گاوا اولسر تشتین کو هی نده هاتن دیتن جعالی خوده و هات هشیار کرن بترسا خوده جبو خلاصیا مالا خواه گمیک چکر. به باوریه وی دنیا سوجدار درخست و بو ویرسه وی راستداریا کوش باوریه تی. به باوریه گاوا کو ابراهیم هات گازی کرن دا کو هر وی جهه کو وی بمیراسی بستندا وی لگور پیوا خوده کر و بی کو بزانه وی هر کدره کتره. به باوریه وک یکی خریب لولات کو جیر هاتب و سوزدان ما و به هفپارین عینی سوزه به اسحاق و عقوب را دکونان درونشت. چمکی او لهویا باجار بنگاها وی ساقلم دما یکو آوکار و چکر وی خودیه. بسایا باوریه ابراهیم بسر کو او پیر بو و سارایشی ندکاری زاروک بانیا دیسا هز دید کو ببباف. چمکی وی کو سوز دابو دل سوز دید. ایجارجیه کی کو هما بیجه مری بو بقاسی ستیرن اسمین وک سیلکا بردوی دریای به حساب دوندان چه بو. اوین ها همو دباوریه دمرن. او نگهشتن سوزن کو هاتبون داین. لبله
ew ji dûr ve dîtin û silav li wan kirin. Wan eşkere kir ku ew li ser rûyê erdê xerîb û mêvanin. Yên ku tiştên wiha dibêjin, kifş dikin ku ew li welatekî digerin. û bi rastî eger wan bêriya dera ku jê derketibûn bikirana, ji bo vegerînê fersendek wan wê hebûya. Lê wan welatekî hê çêtir, yanî yê ezmanî dixwest. Ji ber vê yekê Xwedê şerm nake eger ew bêjin ew Xwedayê me ye, çimkî wî ji wan re bajarek amade kiriye. Gava ku İbrahîm hat ceribandin, bi baweriyê wî İshak pêşkêş kir. Wek yekî ku sozên Xwedê standiye, kurê xwe yê yekta pêşkêş dikir. Ji wî re hatibû gotin: Ji İshak dûndana te wê zêde bibe. İbrahîm fikirî ku Xwedê dikare ji nav miriyan jî rake û yê bi awayekî mînak wek ku İshak ji nav miriya bistîne, ew bişûn ve stand. Bi baweriyê İshak li ser tiştên ku wê bên ji bo Aqûb û Asaw duayên qenc kirin. Bi baweriyê Aqûb li ber mirinê ji bo her du kurên Usif duayên qenc kirin. Pala Xweda serê gopalê xwe û perizî Xwedê. Bi baweriyê Usif li ber mirinê li ser derketina zaryên İsraîl ya ji Misrê peyivî û li ser hestiyên xwe li wan emir kir. Gava ku Musa çêbû, bi baweriyê dê û bavê wî sê mehan ew veşartin. Çimkî dîtin ku zarok pir xweşik e û ji fermana padîşah netirsiyan. Gava ku Musa mezin bû, bi baweriyê red kir û jê re kurê keça Fir'awn bêgotin. Ji dêla ku ew demekê kêfa guneh bike, wî bi gelê Xwedê re cefakişandin bijart. û şermezariya diber Mesîh de ji xezîneyên Misrê dewlemendiyeke mezintir hesab kir. Çimkî wî li xelata ku wê bistanda dinêrî. Bi baweriyê ew ji Misrê derket û ji hêrsa padîşah netirsiya. Çimkî wî wek yê ku nayê dîtin, dîtibe, tengahî radigirt. Wî bi baweriyê cejna derbasbûnê cara pêşî pêk anî û emir kir ku xwîn li ser deryan bê reşandin, da ku milyaketê û nixurî dikuştin dest nedewan. Bi baweriyê İsraîlî wek ku di bajêr re derbas bibin, di derya sor re derbas bûn. Gava ku Misriyan ev ceribandin, di avê de xeniqîn. Bi baweriyê piştî ku İsraîlî hef rojan li dora Sûrên Erêhiyayê zîvirîn, ew hilweşiyan. Bi baweriyê rexeba fahîşe bi neguhdaran re nehat helak kirin. Çimkî wê nêrevan bi aşitî qebûl kiribûn. û hê ez çi bêjim? Eger ez tiştên li ser Gideon, Barak, Şimşon, Yefta, Davud, Semûel û li ser pêxemberan bêjim, dema min têrê nake. Bi baweriyê ew li hember padîşahiyan bi ser ketin. Wan dadperwerî anî cî, gihîştin sozên ku hatibûn dayîn. Devê şêran girtin. Hêza agir tamirandin. Ji devê şûr filitîn. Di bêhêziyê de hêz standin. Di şer de bûn yên xurt. Ordiyên biyaniyan belav kirin. Jinan miriyên xwe bi vejînê bi şûm ve standin. Hinekan îşkence kişandin. Lê azadî red kirin, da ku ji mirinê rabin û bigihêjin jiyaneke hê çêtir. Hinekên din bi tinaz û qamçiyan erê heta bi girêdan û zindanan hatin ceribandin. Hatin kevirkirin, bi birekê hatin birîn. Ketin ber devê şûr û hatin kuştin. Bi postên miyan, bi çermê bizinan geriyan. Belengazî kişandin. Tengahî dîtin. Xerîbî li wan hat kirin. Dinya ne hêjayê wan bû. Li çolan û li ciyan, di şikeftan û di kunên bin erdê de eware geriyan. Îcar bi ser ku ew hemû bi baweriyê hatin erêkirin jî, ew negihîştin tiştên ku hatibûn sozdan. Çimkî ji bo ku bêyî me ew negihêjin bêkêmahiyê, Xwedê ji me re tiştekî hê çêtir amade kiriye.
amade. Nameya ji İbraniyan re beşa duazdemîn. Îcar li gora ku ewrekî ev qas mezin ê şahidan hawîrdora me girtiye, em jî her giraniyê û gunehên ku bi hêsanî xwe li me dipêçe ji ser xwe bavêjin. Bi bîhna fireh wê hevbezîna ku li ber me ye bibezin. Em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe İsa. Wî ji bo şahiya ku li ber wî bû xaç ragirt ser xwe û şermî bi tiştekî hesab nekir û li milê Xwedê yê rastê rûnişt. Îcar li ser wî bifikirin ê ku dijberiya mezin a gunehkaran ragirt da ku hûn newestin û di dilê xwe de sist nebin. Wehê di şerê li hember guneh de li ber xwe nedaye heta ku xwîna we bê rejandin. Ma we ew şîreta ku li we Quran tê kirin ji bîr kir. Dibêje: Kurê min edebkirina Xudan biçûk nebîne û çaxê ku ji aliyê wî ve li te bê hilatin sist nebe. Çimkî Xudan wî ku jê hez dike edeb dike û her kurê ku qebûl dike ceza dike. Ji bo terbiyebûnê hûn radigirin, çimkî Xwedê wek zarokên xwe bi we re dide û distîne. Ma kîjan kur ji aliyê bavê xwe ve nayê terbiyekirin. Lê eger hûn ji terbiyekirina ku hemû pê tên terbiyekirin bêpar bin, hingê hûn nekurin lê hûn wek zarokên dervayî qanûnî ne. Îcar ji vê zêdetir bavên me yên vê dinyayê yên ku em terbiye dikirin hebûn û me ji wan re hurmet kir. Ma em ê nehê bêtir biya bavê xwe yê ruhanî bikin û bijîn. Bavên me wek ku qenc didîtin em ji bo demeke Kurd terbiye dikirin. Lê Xwedê ji bo feyda me terbiye dike da ku em bibin hevparên pîroziya wî. Rast e, her terbiyekirin di serî de ne wek şahî lêbelê wek xemgîniyê tê dîtin. Lêbelê pişt re ev ji bo yên ku bi wê hatine perwerdekirin berê aşitî û rastariyê tîne. Ji ber vê yekê destê xwe yên daketî û çokên xwe yên bêtaqet bişidînin. Ji bo lingên xwe rêyên rast çêkin da ku tiştê kulek ji movikê dernekeve. Lêbelê sax bibe. Bikevin pey wê yeka ku hûn bi hemûyan re di aşitiyê de bin û li pey jiyana pîroz a ku bê wê tu kes Xweda nebîne herin. Hay ji xwe hebin. Bila tu kes ji kerema Xwedê nemîne. Bila di nav we de tu rayê tehl ê ku we aciz bike û gelek pê murdar bibin dernekeve. Nebe ku yek zînakar an bêtirsa Xwedê be. Wek asew ê ku mafê nixurtiya xwe bi xwarinekê firot. Hûn dizanin ku piştre wî xwest ku bereketa nixurtiyê mîras bistîne. Lê hat redkirin. Bihêstirên çavan li pey geriya jî. Wî nikaribû biryara ku hatiye dayîn biguhere. Hûn nêzîkî wî çiyayê ku tê destdan û dişewite bi mij, bi taristanî û bi bahozê nebûn. Hûn nêzîkî dengê boriyê û wan peyvên yên ku ew bihîstin, lava kirin ku gotinek din ji wan re neyê gotin nebûn. Wan ew emrê ku digot: Eger heywanek jî li çiyê bikeve, wê bê kevirkirin. Nikarîbûn ragirin. Dîtin wisa tirsehêz bû ku Musa got: Ez gelek ditirsim û dilerizim. Lê hûn nêzîkî çiyayê Siyonê û bajarê Xwedayê jîndar yanî Orşelîma ezmanî bûn ku li wir bi 10,000 milyaket bi şahî beşdarî pîrozkirinê bûn. Hûn hatine civîna nixuriyên ku navê wan li ezmanan nivîsiye û nêzîkî dadgerê hemûyan Xwedê û rihê kesên rast ên ku gihîştine bêkêmahiyê bûne. Hûn nêzîkî navberkarê peymana nû İsa bûn ku xwîna wî ya reşandî ji ya Habîl çêtir dibêje. Hay ji xwe hebin û yê ku di peyî ve ret nekin. Evên ku dengê wî yê ku ew li ser erdê hişyar kirin, redkirin, xilas nebûn. Îcar
eger em berê xwe ji wî ku ji ezmanan dibêje badin, em hê bêtir nikarin xilas bibin. Hingê dengê wî erd hejand, lêbelê niha soz daye û gotiye: Êdî careke din ez ê ne tenê erdê, lê ezmên jî vehêjînim. Bi gotina careke din ji holêrakirina tiştên ku vedihejin, yanî tiştên ku hatine afirandin tê aşkerekirin, da ku tiştên ku venahêjin mayîndar bin. Loma em şikir bikin ku em padîşahiyeke ku nayê vehejandin distînin û bi vî awayî em bi tirs û hurmetê biperizin Xwedê, wek ku li wî xweş tê. Çimkî Xwedayê me agireke ku dixwe û tu nedike. Nameya ji İbraniyan re beşa sêzdemîn. Bila bira hezî mayîndar be. Mêvanperweriyê ji bîr nekin. Çimkî bi vê yekê hinekan bêko bizanin milyaket kirin mêvan. Girtiyan bînin bîra xwe, wek ku hûn bi wan re girtîne û cefakêşan jî bînin bîra xwe, wek ku di bedenê de hûn jî wek wan in. Bila her kes bi hurmet li zewacê binêre û bila nivîna zewacê bêleke be. Çimkî Xwedê wê dîwana fihûşkar û zînekaran bike. Bila rabûn û rûniştina we ji hezkirina peran dûr be. Bi tiştê ku di destê we de ye razî bin. Çimkî Xwedê gotiye: Ez tu caran te nahêlim, ez tu caran te bernadim. Wisa ku em bi ewleyî bêjin: Xudan alîkarê min e, ez natirsim. Mirov wê çi bi min bike? Rêberên xwe yên ku peyva Xwedê ji were gotine bînin bîra xwe. Dawiya jiyana wan bînin ber çavê xwe û baweriya wan ji xwe re bikin mînak. İsa Mesîh doh, îro û her aynî ye. Bihîndariyên xerîb û cihê vir de wê de neyên kişkişandin. Çimkî qence ku dil bi kerema Xwedê xurt bibe, ne bi xwarinên taybetî. Yên ku bi van mijûl bûn tu feyde nedîtin. Gorîgeheke me heye ku yên di kon de xizmetê dikin, desthilatiya wan tune ku jê bixwin. Çimkî ew heywanên ku serokgahîn xwîna wan ji bo guneh dibe nav cihê pîroz, dermê wan li dervayî wargeh tê şewitandin. Ji ber vê yekê İsa jî ji bo ku bi xwîna xwe gel pîroz bike, li dervayî dergeh cefa kişand. Ji bo vê yekê em jî herin dervayî wargeh, bawî şermezariya wî deynin ser xwe. Çimkî li vir bajarekî me yê ku bimîne tune, lê em li yê ku wê bê digerin. Loma em bi saya İsa her gav wek goriyekê pesnê Xwedê bidin. Yanî fêkiyê lêvên ku navê wî eşkere dikin, pêşkêş bikin. Ji bîr nekin ku hûn qenciyê bikin û tiştên xwe li hev leva bikin. Çimkî goriyên wiha li Xwedê xweş tên. Biya rêberên xwe bikin û ji gotina wan dernekevin. Çimkî ew wek ên ku wê hesab bidin, berevaniya canê we dikin. Guh bidin wan da ku ew vê yekê nebin nalîn, lê bi dilxweşî bikin. Anna wê ji bo we bêkêr be. Ji bo me dua bikin. Em piştrast in ku wijdana me paqij e û em dixwazin di her tiştî de bi awayekî rast rê veherin. Ez bi zêdehî hêvî ji we dikim ku hûn dua bikin da ku ez zû li we bên vegerandin. Îcar Xwedayê aşitiyê yê ku şivanê miyan ê mezin, Xudanê me İsa bi xwîna peymana herheyî ji nav miriyan rakir, bila we bi her tiştên qenc rapêçe da ku hûn daxwaza wî bînin cih û bila bi rêberiya İsa Mesîh tiştê ku li wê xweş tê bi me bide kirin. Rûmet her û her ji wî re be. Amîn. Îcar birano, ez hêvî ji we dikim, van peyvên şîretê ragirin. Çimkî min ji we re kurt nivîsî. Bizanin ku birayê me Tîmoteos serbest hat berdan. Eger di nêzik de bê, ez ê bi wî re bêm we bibînim. Silavan li hemû rêberên xwe û li pîrozan bikin.
yên li İtalyayê silava li we dikin. Kerem li ser we hemûyan be. Amîn.